bi serpiriştiya tevgera Nûjen ya Kurdistanî ahengek hat eldarxistin bi imzekirina 6 pirtûkan ji ber hemên nivîskarên Kurd ji bajarê Hesekê. Em bi gelekî muhtacê zanînê ne. Me bi zimanê xelkê xwendiyê û zanebûna me ji cem xelkê yê. Meselen li Kurdê Sûriya medrese ji me ve dikirin. Em dielîmanin ziman ji bo çi? Ji bo em zimanê xwe û welatê xwe ji bîra bikin û em biqulipin Ereb. Em zekirina 6 pirtûkan. 6 pirtûkan ev nivîskarê me, rewşenbîrê me ku ez yek ji wan bûm yani. Hek bi 10 sala em li berde tiştekî wisa bûn û pirtûkên me ruhniyê kirin. Her wiha van nivîskara wiha axivîn li ser berhemên xwe. Pirtûka me bi dirûjma hêviyên bi sengê me got ser helbesta resena terazoyî. Pirtûka me bi navê Roniya Jînê sirûdên zarokan e, sirûdên bi rengekî nehên ku zarok jê fêr bibe. Dîwana min bi navê Mojdeya Azadiyê ye. Mizgîniya Azadiyê ye. Ez bi hêvî me em mizgîniya serxebûnê bibînin û azadiya Kurdistanê. Bi rastî ev pirtûka minî yekemîn e, ev pirtûkanê min ji 2006 nivîsandî şanoyê mesrehiyê. Serekê tevgera Nûjen Rizgar Qasim tekez kir ser rola nivîskaran di pêşketina civaka Kurdî. Em dibînin gerek rewşenbîrê Kurd bi rola xwe û bi erkê xwe rabe ti ez teng û kelim li pêşiya wî çênebin ji alê tikesî. Ji alîkî didî wekî em rewşenbîrê Kurd wijdanê gelê Kurd dibînin em dixwazin piştgirtiya wan bigirin û ev gava me berwan bi avêtî me 6 berhemên 6 rewşenbîra çap kirin me xweda ber û em bi barê wan rabûn me bes jê ev bû. Hek em motîf û dafeekî bidin wan pêş dibiçin. Hêjayek gotinê guhêjmarek pir ji ber hemên nivîskarê Hesekê hîna neçapkirî ne. Dara Ebdo, Hesekê, Ark.